Asankarî hebîtin çiku em zanîn bêhnvedane li seranserî Iraqê û gelek xelk dê ji naverast û jêriya Iraqê qesta bajêrê Dihukê û Herêma Kurdistanê ketin. Ber hindê êk asankarî ji layê zalgeha ve du dîsa rêveberiya giştiya geştûguzarî rolê xwe bibînîtin bo xizmetkirina geştyaran rûyekê ciwan bidete bajarê Dihukê her wekî berî nike jî ew rî heye. Parastina paqijî û we rêgirîkirdin haletê sotina sirûştî geleka giring e. Çi pê nevêtin layenê di peywende dîsa hatine raspardin bo hem hişyarkirina hawelatiyan, pêgihandina hawelatiyan, parastina jîngehê daîmen li hemî minasibata tekîd hate kirin. Du, em zanîn werzê havînê ye, reng e nexwastin ew xelkê derdikevîtin. Lazim e hişyar bin, agirî hilnekin nav sirûştî de, da rîdanê di agir berbûnê çênebin. Dîsa polîsên parastina jîngehê hatine raspardin, cidî ser rêgirîkirin li zêdegaviya bihête kirin. Nexwasim me di rojê bihên vedanê de, çimkî gelek xelkî hey an jî hindek xelkî hey renge bihên vedana bi xwe firset bizanîtin û we zêdegavî biketin. Çi pê nevêtin evê jî rênima û yasayê dixwê teyîn. Her kesekê zêdegavî biketin dihête sizadan dîf wan yasa û rênimayê dikuheyîn.